Nasnameya şehîd jî wiha ye, Navê tevgerî Şevger Dirbêskiyê, nav û paşnav Sîpan Osman, navê dayikê Edla, navê bav Ednan, cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêskiyê, dîroka tevlîbûnê sala 2011 Dirbêskiyê, cih û dîroka şehadetê Efrîn Bilbilê dehê meha duduyan sala 2018. Ji bo ku em bêtir li ser jiyana Şehîd Sîpan nas bikin, Grûpa Aktîv ya Dirbêsî FM serdana malbata wî kir. Ez Edla Beşîr im, ca Şehîd Şevker. Wela li malê feqîr bû û diçû medresê sorsorkê, li medresê sorsorkê dixwend, ew xwe xwe diçûn. Zaroya apî wî bûn, cîranê me bûn, giş bi hev re diçûn, bi hev re dihatin. Carna dihatin digot me şer kirî, carna yanî hevalê hevdû bûn. Xwendin heya giha sefa hefta heşta çû xasê xwend, giha heya sefa niha. Şehada xwe yê a nîvê salê jî anî malê. Keniya got min ya dê min şehada xwe anî malê, min got ya bû baş e. Dawet li gund çêbû. Em çûn dawetê êvara henê. Em çûn gihan malikê me li çavê xwe gerand min got bavî wî got min got zarok giş xwanê ne ew sîpan nexuya ye. Got qey nav gund e. Em wê şevê li nav gund gişî gerga me wî nedît. Em hatin malê bi wê şevê re bavî li mîtor siwar bû çû li beled gişî gerga wî nedît. Yeqîn ew û hevalekî xwe ji hevalî wî berê cîlê hev de bûn di esayîşê de bû. Wî bi xwe re dibi ser haciz û teslîmî hevala dikir. Ba û baran saet şeşê sibê rabû ez û bavî li mîtor siwar bûn em çûn beled. Em çûn ser haciz. Em çûn hevalî wî li wirê min got law te sîpan nedîtî? Got na xaltikê min sîpan nedîtî. Min dî seyarak hat li ber me sekinî. Got ê lawê wan do êvarî wenda bûyî hûn in? Me got e xêr ya bû. Got ji min re got, got tu bigirî ti lawê te nexuyayî. Tu negirî got zê ji te re bêjim bê lawê te li ku yî. Min got na na ez nagirî min lawê min li ku yî got lawê te li cem me yî. Min got lawê min çilo li cem we yî got li cem me yî. Got bes tu lawik nabînî heya çel rojî me wî şand perwendî. Ez hatim malê. Ez hatim malê çel rûyî wî qediya min dî dîsa ew lawik hat got xaltikê wiha sîpan hat Me sewameyê vê kehrebê ku wa hat wê dekê perwenda xwe xelas kir. Sibê raboz û bavî em çûn cem wî. Kursî destê wî de bû û lo hêdî hêdî xwe li me girt, newêrîbû xwe bisparta me. Min bang kirê min got hela wer wer te çi kirî ya tu lo hêdî hêdî tu dimeşê. Wela hat xwe avêt himêza min min maçî kirê saetê di dua. Kuro tu çû ku tu çawa kir serê xwe berra ber xwe da deyne kir. Qiyamet kî li vir ma. Qiyamet kî li vir ma îca çû ev xirbil benat û ev gund min dê van derana tê wê çaxê şer bû. Çû wê dekê xwa wî jî da dû wî. Xwa wî jî çû tevlî. Çû qiyamet kî li wir ma. Rokê min dî got wela îca neqla min çû Til Hemîs. Çû Til Hemîs qiyamet kî li wir ma ez çûm cem wî ez û birî çûçik bû ez çûn me seyara kirê kir em çûn cem wî wê dekê Til Hemîs. Me dî carkê wela yekî ji me li telefonê xist got va Sîpan li misteşfa Şehîd Xebat de gî. Çawa bû got wela li ketî şerê Til Hemîs derb li nigî wî ketî a li wir ketibû. Çar roja di misteşfa Şehîd Xebat dima em li ber serî wî bûn diçûn û dihatin. Me wî anî malê nigî wî zingirî hewlo werimî li malê. Me wî dibir dirbêsiyê nigî wî paqij dikir derman dikir. Rokê min dî esir got ha yadê min got ha got xwedira ji te re ne lazim e. Min got wek çi? Got wek xiyara bacana keniya. Min got çi rê? Got esirê lê ez ê herim ji te re bînim. Min jî min got min e esirkiyê tê bi çi herim? Got ez ê bi mîtor herim. Wela min mîtor dayê got tu pera jî nadî min. Min got belê. Min pere dayê min dî çû. Çû hat min dî xortek li pişûyî û hat malê. Got ya dê min got ha got got çayekê ji me re çêk. Min çayê çêkir ew wî lawkî çayê li hewşê vexwarin. Min got ka xudrê te? Got sû girtî bû. Dinya hema ber mixribkiyê. Min dî law got got ya dê min got ha got vamê herin navbenda ciwana. Got sîpan bi me re bê îşev li cem me rakevê. Û sibê zû wê ji te re xudra bîn û bê. Min got tariya vî xudrê wan nagê. Ez keniyam. Got bi Quran yadê bi Quran got mê sibê zû em ê bên malê. Min jî min got kuro muxir bi tê pêr here çi got wella ez ê pêr herim. Sîpanê me çû bi lawik re muxir ba tarî ketin seyarakê û çûn. Çûn cîrana me jî bang kir got ez nesax im tê mir bê Qamişlo. Ez cîrana xwe çûm bi Qamişlo ser textor ez hatim esirkî ka sîpan nehat malê got na. Min ji vayal telefonê xist min got ji do di sîpan ji mal derketî û nigê wî werimî û çû nehat. Em geriyan negeriyan sîpanê me bû pehrîk nan çû wenda bû. Em li me lê xist em çûn Qamişlo. Em nuqte bi nuqte geriyan. Gişa digot şevgerê Dirbêsiyê em wî nas dikin. Di sala zêde ma. Bes me zanîbû li wir ha ino sûretê xwe li wir şand ji me re. Qasidek di do hatin got wa li wir e. Me got dem li wir li wir. Di sala sê sala ma wela rokê me di yekê ereb ji me re telefonê xist. Got hûn bavê Sîpan in? Me got e. Got Sîpan ji çiyê da ketiyî çûyî serê Kaniyê û ji serê Kaniyê got çûyî Til Temir di Sewamî'ê Aliyê de kî. Û gotî ez dixwazim ez ca xwe û bavê xwe bibînim. Me got ana miteekid li wir û got e got çûyî niza kûyî de got ana bê wê bor biştexil. Wela me dî ewî telefonê xist me riştexilî yadê yadê bêriya te kirî rabû bû sibe em çûn. Em çûn wela ser hacizê Til Temir me dî yek seyara kevala hat got xêr min got wela lawkê me sê salî wî şiyê da ketî û sewamî aliyê degî Em ê herin lawkê xwe bibînin. Wela camêro gozê we bibin devê derî. Bi seyara hevala. Me bir devê derî em man heya nîro li wî dekî. Kanî got bi hevalê Hecî û Sofîr got çû serê Kangî. Wela em li wê dekê man me dî hat. Hat ê min wî nas nekir. Hat heya giha cem min jî min wî nas nekir xeyîrî bû, dirêj bibû, qelew bibû. Ev ser min daqûl hat giriya maçî min kir. Em li wê dekê rûniştin. Xwedê em li wir man heya nîro min dî nîro got hûn ê firavînê bixwin min got wela em ti firavînê naxwin em ê herin malê. Em rabû em hatin malê bi Quran seyarak jî min dî ban hevala kir got wer wan bigihîn devê deriyê wan. Wela me xistê em hatin heya devê derî. Me anî malê. Piştî wê me bihîst ku îca çûyî şerê Reqa. Çûyî şerê Reqa. Lao kuro tu çûyî şerê Reqa çi got ez ê têkem şer. Got niza çi qasî got em li wir man got şer çêbû got em ketin şer sûn dixwar got ya dê ser laqit ban min dikin got bê serê şevgerê Dirbêsiyê bi heft melyon e. Ê hûn serê şevger ji me re bînin. Got saetkê dua got helo me berra ser pişta ev da got me şer dikir. Qey derb lê dikir. Got min xwe xist pêşiya eskerê xwe got min got berra li derb li wan nekeve li min keve. Piştî derb lê ket Xwedê tora gotî ma qedandî çûyî got îca bi setmê herebê got hişê min hat serê min digot ez wekê heft ruh im digot ez zû bi zû namirim ewî digot. Ew jî me dî yekî şeveqê hîn saet pêncê sibê bû, me dî ji me telefonê xist got va lawê we birîndar li misteşfa Mîdan de ye a Hsica. Rabû em şeveqê em çûn. Em çûn meh û nîvkê li wê dekê di misteşfê de ma. Îca ê wî derb li kêlekî wî sê derb li kêlekî wî ketibûn. Borî tê de bû, gemar jê derdixist, vir wî giş vekirî bû. A min ew xweştika hanê têr xistibûn bi bêvla wî, di bêvla wî de asê kiribûn. Dest xilxal, ana va sûretî dest awlo û nik wilo hema tazî bû. Ez giriyam, wexta min wilo wî dît, wilo giş birîn û giş şaşkirî ez giriyam. Min dî hewlo li min e rî keniya, got negiriya dê negirî, got hêsirê delal nadim malê dinyayê. Got tu çi ser min digirî? Piştî meh û nîv kê li wir ma, wele me wî anî malê. Me wî anî malê a me wî da tanî avê de ber konê pîrek û giş lê dicîvan digot Sîpan hela ji me re qala çiyê bik. Îca digot çiya wa bû wa bû. Min digot lawkê min qey tu naêşî. Xwestka bigota derek min diêşê xwestka nas digot naêşim. Meh û nîv kê ma me her sibe wî dibir birînê wî paqij dikir ya li Hisiça ya li Dirbêsiyê me wî tanî rehet bû. Ji xwe re îcar nav gund digeriya me wî dişişt. Sê çar roja me laşî wî dişişt ji dixana teyarê hingî laşî reş bibû laşî wî venedigeriya. Hema rokê esir got adê bavê min qelêçî min got e. Hat virê û çû qelêç. Çû qelêç min dî ha ha min dî ket seyara kevala gewr wî xistê û wî anî. Gir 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 peya bû. Çî sîpan? Got çeqmaqê min û pakêta wî ser televîzyonê bû. Got ka pakêta min û çeqmaqê min. Min got çî xêr tê herim ku dê. Got ya dê heval hatine dû min got bê me te bir misteşfa serê kaniyê te rehet bikin. Min got ma piştî te rehet bû lawkê min. Got na lê got sîx di destê min de ji bo sîx. Wî bir. Min got bine lazim tu vegerî jî ha îşev. Got e got zê ana eşa zê li te vegerim. Rabû ez û bavî wî û ew me wî bir û em çûn mala birîndara. Li Esfe Necar li qubleyê serî keendî bû. Em çûn xaniyek û hedîqeyî û giş birîndar in û tê de ne ê derb li nigê wan ketî ê serê wan ketî ê. Em li wir man. Wele got va me firavîn çêkirî me çin firavînê bixwin ez qehirî min got firavîna we naxwim got na wele em ê herin firavînê bixwin em çûn me firavîn danîn me Firavîn xwarin. Hevala Kurdistan ew jî li wir bû. Hevalek a keç bû. Min dî berê xwe da min got ya dê min got ha got lawê te çi kiriyê? Min got lawê min çi kiriyê? Got lawê te em wî dişînin ku gol me vedigerin got ilim xêrek gelkî mezin kiriyê. Min got bi xwedê wan xwedî dike, her du dîna xwedî dike. Got wela ez dibêjim. Wela teqrekî em li wir man pesnê wî da, got jê hatî, got wayî. Ew jî digot erê erê tu henekê xwe min bike pesnê min bid. Ê got bira ez qala te ji yadêr dikim dikeniyan got tewrê tu henekê xwe. Wela em li wir man me got wela em ê rabin herin. Got seyarakê ji wan bîn û bi seyarê wan bib û ji ê şifêr got wan bib serê kaniyê firavînê jî bid wan û wan bib malê. Min got ya bo min ti firavînê naxwim bera me bigihîni malê em firavînê naxwim. Were em ketin seyarê em hatin. Min got sîpan got ha min got lawkê me bes e bi aqil bi ner ciyê giran ê min li ber wan got. Min dî ew jî destê xwe alo li camê xist got hela tu camê daxîn. Min cam daxist got ya dê min got ha got çekê min ê gerîla emanet cem te. Min dî keçikê got he got çekê şevger ê gerîla hene ana ez ji yadê bistînim. Got cam çekê min nadî min te. Çekî ana çentê de ne wa li malê. Ola em hatin malê. Em hatin Demakê dîsa em çûn ya bo kanî şevger got me birî reqa. Me gotî di reqa birîndar bûyî em ê wan bibin ji bo reqa hela bê çilo bûyî rizgar kirin kêfa wan bî. Wela demakê dîsa me li telefonê kanî got ya dê min neqilandine serê kaniyê şaria feqîra. Wela rabû em dîsa me lê xist em çûn cem wî. Ez û bavî û birî wî. Em çûn li serê kaniyê gişî geriyan heya em hema ketin şarekê min dî ew ji tebeqeyê dadikeve min got ha wayî. Me wî dît. Em çûn derbasî cem wî bûn. Qiyametek esker di wir de rûniştîne cihê wan e. Wela dîsa xwarin marin çê kirin kirin nekirin min got ya bo min got ez ji niga diketime min got karê me ez mame bi dû te dibigerim. Keniya got ma tu har dibe. Ew birê xwe rûniştin firavîn xwarin. Keçika a firaxa dibû tînî ji reqreqa wê bû. Ew jî ban dikir digot Helîma, digot min cîrana min Helîma xelas nebûn digot ez hatim vir jî Helîma li pêşiya min e. Henek bi keçikê dikir. Wela em li wir rûniştin. Min dî ritba xwe ji piyê xwe vekir. Got ya dê tê çekê eskerî jî di neror çêkir tê ritba min pî wî xist. Û got ji roja ez ketim tev hevala got min ji bavê xwe re gotî ya bo zê demançakê ji te re bikirim ya zê bînim got min ji bavê xwe re nekirî min jî demançak jî derxist li ber gişa got ya bo ji te vê demançê jî hediyê got bes wele got çîkayek cercûrayê ketî bin seyarê kes henekê xwe bi te neke ha cercûra wê got xerab e wele min dî destê xwe xist bêyîka xwe got ya dê min ev jî li gor dilê xwe ji te re stran xistinê gî. Em got çi te hatî tu wilo tu çavfire bûyî vê neqlê. Te ritbe da wî û te demançe da wî û te flaşek jî ji mir stiran xistiye û te xistiye da min. Got ya dê wela qey heleqa exîr bû. Em qiyametkî li cem hevdu rûniştin li serê kanî. Û em hatin şari'ê jî ew bavê xwe û birê xwe û sûretek bi mir jî girt. Lawikek jî li wê dekê rûniştî û ban wî lawikî kir got ev lawik çi yadê çavî xweşik in got bera sûretî jî ji min re be. Ana wan hîn sûret bi me re ne. Ew jî sûretî wî girt, em saetkê li şari'ê man û rabû em meşiyan em hatin. Em teqnekî meşiyan em hatin min li pişt xwe nerî li şari'ê sekinî li me diner. Min destê xwe jêr bilind kir û em hatin malê. Em hatin malê ne dehr û qediya min jêr telefonê xist got va ez çûm Şedadê. Neqla min çû Şedadê. Bi Xwedê çû Şedadê niza min çi kar dikir min dî layê cîranê me hat devê derî. Got ha xaltîkê min got ha. Got Sîpan çû Efrînê. Hîî! Min zanîbû şer li Efrînê ye. Min got kuro şer li Efrînê Sîpan çû Efrînê çi? Got na lê tu wilo tirsi got min henek te kirî. Lawik meşiya ji devê derî. Xwedê hema şeş heft roj qediya neqediya jivistan bû eyn di meha sibatê de bû yekê sibatê bû niza çi dehê sibatê bû. Em li hundir rûniştî bûn wele min sê çar zilam hatin hundir. Hema ahal wê de kê rûniştin em jî rûniştin. Min dî hema got bavê Sîpan gotî jî wek me bû bavê şehîda. Xêr çawa bû ku lawê li Efrînê şehîd ket. Piştî şehadeta wî jî ez çûm Xwedê heya Efrînê min mezel dît, sûretî wî li mezel xistibûn, tarîxa wî û navê wî jî li pişt kevir xistibûn û bi Xwedê law min tiştek nedît û bera serê we sax bi û serê me ji ber bilind û serkeftin ji we re û şehîd namirin. Kamî çi em jî û xelkê û em jî û kevalê xwe. Navê min Ednan e, ez bavê Şehîd Şevger im, ji Qeynter im. Layê min çû medersê tim sefê ewel heya ê niha tim ûla bû. Karî baş bû, jêhatî bû, di malê jî di gund jî di diçû beled ji hevalê xwe re baş bû, hevalî giş pêr baş bûn û wekî din keyf keyfa wî bû. Piştî neh xelas xelas nekir jî çû cem hevala. Di malê ew baş bû tim Wê alîkariyê mir dikir. Ji biçûkanî min çûn felehtiyê. Alî min motor vê dixistin, kar dikir, avdan dikir. Hîn biçûçik bû. Û jê pê ve çû gozê herim rabû çû. Wexta tev hevala bû em çûn cem wî ez berê asayîşê de bûm. Ew di YPK'ê de bû. Nuqtayî li beled re bûm ji ê mezin re got min got xeyo ez ê dev ji asayîşê berdim ez ê werim YPK'ê. Got wer tişt pê nayê tu jî wer cem layê xwe. Û ca ez û layê xwe tev di nuqtakê de bûm ez jê re digot heval wî digot heval. Ca jê re digotin digot çir tu jê re nabe ya bo. Digot ma ana min di vir de hevalê hev in. Heya min her malê ez ê îcar jêr bêm ya bû. Wilo gişt ciyana wî xweş derbas dibû, kêf kêfa wî bû. Bi hevala re, bi cîrana re bajar bû. Til Hemîz bû, Til Ebyed bû, Çayê Evdilezîzê bû. Ji 2011 de ez wî di nav kar de ne heya ana. Belê hevala digot gelkî jêhatî û Û serê me ji ber wî bilind e, ji ê biçûk heya ê mezin giş çîka wî bûn. Got gelkî jêhatî di hemû karî de, di şer de û di tişta de gelkî jêhatî bû. Mûyeyî min wî di şer de nedî. Em çûn Efê Til Temir şer. Ew di nefsa bajêr de bû. Ez jî li kêlekê bûm. Ilmê ê mezin giyayê ez nêzîkî wî mim. Rabû min şandin gotar bi bajêr û piştî me çî kir got wele wa Şehîd Şevger va li vir e. Piştî sê sala vegeriya hat Til Temir. Hat Til Temir wê de rabû telefon ji me re hat em çûn cem wî. Em çûn cem wî. Ez û ca wî wan em çûn cem wî birî wî. Wel ciyana wî xweş derbas dibû, kêf kêfa wî bû. Ji çiyê daket kir hemû şêrî li ku çê li kîjan bajarî çêbû li kîjan nuqteyê çêdibû ew diçûyê. Yanî teqrîban Rojava gişî geriya şer de. Û ji piştî şer xelas vir û çû Efrînê û ji Efrînê ji wilo şehîd ket û Qayid birîn bû, Tilhemîs birîn bû, Tilkoçer birîn bû. Neh caran di Rojava birîn bû. Piştî wê ca şerê Efrînê dest pê kir. Ne şerê ewil ê di dua û çûr û venegeriya. Li wir şehîd ket. Lê hevalî hatin piştî çî kirin bi şixulê heftakê pazdakî hatin vê de. Got gelkî jê hatîbû şerê xwe de û teyare û nexema wî bû jî. Got ê me mem gişa min diketin qenala ê got î wî ew ji xwe li jor ji xwe li teyara wan dinerî li şer dinerî. Digot ti carî çavî şer nedişikest. Ez serkeftinê ji gişa dixwazim û înşela ciyê wan cinet be.